Kitaba xwend û baş bû, ya me dînî xwe dimeşînim û baş bû. Paşê fetra ke tê here em ê sekin filan kesa ji berê xirabtir dike dîsa. Dîsa fitilî awa bere peyvek heye ji em li Efrînê dibên dibêjin va fitilî ayê xwe berê. Anekî dibê berê şûr xeber dikirin paşê got nizam çû jê xelas bî Quran xwend ya nizam çik xwend ya kitabê reş xwend ya dû felsefakê ket ya dû tiştekî ket ya ne wekî dibe jê xelas bî bes paşê dibe ava neka dîsa fitilî aya xwe berê yani neka ne bes xebera dike neka hatî yeke li îstîmenî jî ne yani yeke ser pî me jî yeke me borkirin bide yani ji berê xirabtir bî yani dibe berê Tişkê bîra vedixwarin der niko yani bîra hêj der terikand lê niko dîsa fitilî vedixe lê wiskê jî vedixe ortax. Wiskî jî paşê dîsa insan kitaba çi xwand û çi kej vê tiştî xelas bî lê niko dîsa fitilî bîre jî vedixe wiskê jî vedixe û orqê jî vedixe yani ji ber pirî xirabtir bî yani tiştekî nemezbît heye yani tiştekî diterikîne fetrak tê de rê Di defterê dîsa wê tiştî lê ji wê cara berê xirabtir. Xwedaxê heft cin êkê derbasî dilî te bibin, hundirî dilî te bin, her kuriyekî tiştek e. Kurî voyî êkê te biftîn lê wekê berê û ji berê xirabtir. Î din hîn êkê tiştê dil te zêde bikin bên hizn. Rihî pîs î hizn were derbas dilî te bi. Tim tanekî dilî te xemgîn e. Hana hizn di dilî te de pir e. Mukteib e, nefsê te te'ban e. Nefsê te mezin dibe li ser mirova hev jî rihek e. Pir rihnê pîs hîna derbas dilî te dibin. Tu xişiyê pir dike, tu diziye dike, tu pir tiştê nebaş dike. Tiştê din ne li gorî dilî Xwedê. Tiştê di pesnê Xwedê nadin. Tu wê tişt nadike. Fe hev e. Yanî lê ez dixwazim ew ê jî biwedim yanî hilê jî biwedim min û dema ku werê bibînê dilê te wisa vala ye boş e û paqiş e pak e û xemilandî ye yanî muzeyen e fe ekîd eke 100% eke vê karî gîp te bike kê te biftîn lê ber û ji berê xirabtir bike lê bes demê ku werê û bibînê rihê Xudan Mesîh di dilê te de ye Fe êkê ji berê xweştir bibe. Yanê berê te şûr xeber derdikirin lê doxê hat dît te rihê Mesîh kirî dilê xwe ew di hundirê rihê hundirê dilê te de rûniştiye rihê Xudan Mesîh çimkî wî got ku ê me qebûl bike dû peyva mekeve ku ez rihê pêroz rihê wî pêroz çimkî ew peyva Xwedê ye Xudan û peyva wî.